Vara Perxudres Podcast'te. Ahmet Spor bi matematik û fîzîka futbolê kîmyaya fikrên milletekî raberdike. Loma ew bi ketin û serketinên xwe meseleya bi 10 milyonan însan e. Ne tenê meseleya 11 kesên not deqeyan li du topê direvin, ne tenê meseleya heyranên wan sêr dikin. Kesên maçan û puan muanan teqîb nakin, her hefte ji reng û rûyê Diyarbekir dikarin rewşa Ahmet Sporê pir rihet texmîn bikin. Waziyet rind e yan xerab e, dikarin hema bibînin ku halê wê tesîrê li însanên bajêr, heta tesîrê li heywanên bajêr jî dike. Mesela dema ji Ahmet Sporê re xerab tê, ew kevokên teqlecî yên li hêla Sûrê sê teqleyan kêm dikin. Pisîkên li dora cîgerciyan çerx dibin, sê roj û sê şevan xwe birçî dihêlin û kûçik li bedenên bajêr top dibin, bê sewt û seda naxwazin însan wan bibînin heta sê danan. û dîsa mesela dema ji Ahmet Sporê re xaş tê û ew ken li ser kêfê gol li ser golan davêje, her du çayciyên li meydana Dağkapiyê yek Dicle bife, yek Hürriyet bife, çaya sisiyan belaş didin müşteriyên xwe. Dolmuşçî sê kesan ji kîsê xwe dibin tînin û keç û xort sênik pêş da, sênik paş da, bêyî ku tek saniyeyekî jî bisekinin, sê saetan govendê digerînin. Ku xaş jî tê ji Ahmet Sporê re, ku xerab jî tê, belkî yek, belkî du, belkî sê kelîmeyên bi kurmancî û zazakî ji hesabên wê yên sosyal medyayê li çavên însanan dikevin ku zimanê wê mîras e ji minaqeşeyan re. Hîn pir berî Ahmet Spor deng bide, hinek rabûbûn bi israr digotin em nebêjin futbol, lê bêjin goga lingan. Mantık çi bû? Gog yanî top bi îngilîzî bi nigan dihate lîstin û meneya wê jî dihate ser goga lingan. Topên futbolê tevda zêr bin û her gava nêk li topan dikevin, zêr ji wan biweşin bibin yên kurmancan jî, goga lingan nabe gotineka li ser dev û lêvên wan. Çunku futbol, futbol e. Çunku futbola modern li hêla îngilîzan derketiye û wisa li dinê bela bûye. Eger futbol berî bibe futbol, eger şivan û gavanên me bilîsta û eger ew bi destê hinekên me bihata modernîzekirin, belkî li temamê dinê navê wê ne futbol lê gogling bûya. Let's play gogling. Dibe ku kantir bizê, dibe ku kusî here ser darê, lê futbol li devê dinê nabe gogling êdî. Ahmet Spor li ser sosyal medyayê bi kurmancî, bi tirkî û bi zazakî dinivîse. Bi kurmancî ji xwe re dibêje tîma têkoşînê, bi tirkî dibêje mücadelenên takımı, bi zazakî dibêje taxımê xovardeyişî. Çira ew bi tirkî û bi zazakî takım e, lê bi kurmancî tîm e. Qey kurmanc ji zaza û tirkan pir îngilîztiriin ku di ser tîma bi îngilîzî re dibêjin tîm. Kurmanc jî dibêjin taxım. Lê hinekan nedî û dî û tîm wisa ket zimanê medyayê û wisa ma. Malesef. Malesef jî şaş e, ne wisa? Mixabin. Bes him malesef, him mixabin bi eslê xwe bi erebî ne. Her du jî bi erebî ne. Kê got mixabin şaş e lê malesef rast e? Heqîqeten kê got yaw? û heqîqeten çi ye ya ku bi edîtörên Ahmet Sporê bi tirkî Nîsan, bi zazakî Nîsan û bi kurmancî ji wan pir cihê avrêl dide nivîsandin? Çi ye ya ku bi tirkî stadyum, bi zazakî stadyum lê bi kurmancî yarîgeh dide nivîsandin? Kî ye û çi ye? Kurmanc dibin, tirk dibin, zaza dibin. Terefdarên Ahmet Sporê dema li dora taximê xwe kom dibin, heqê wan e bibînin, hub û hezkirin di qelban de kîmya ye bi gotina Melaya Cizîrî. Lê ne bi vî zimanî, hele hele vî zemanî.